Çiyayê Gare bi çiyayekî giring û stratîcî dihête naskirin dikevîte bakurê rojhelatê bajarê Duhokê ku dikevîte çarçovê deverdariya Amêdiyê de. Çiyayê Gare 2115 metran li ser rûyê deryay bilindtir e. Gelo Tirkiye plan heye ji bo kontrolkirina vî çiyay bi behaneya hebûna gerîlayên PKK'ê ji ber ku li vê dawiyê û bêdengiya hikûmeta Iraqê li ser leşkerkêşiya Tirkiye û îmzakirina çendîn rêkeftina wekû çavdêr dibêjin planeka mezin heye ji bo kontrolkirina çiyayê Gare û gelek deverên dî. Ewa Tirkiye ku dibêjîtin em dê operasyona çiyayê Gare dest pê kin helbet mebesteka geleka xeter li dîv da dihêtin. Ji ber ku çiyayê Gare dikevîte hindavî zorîneya ya devera Behdînanê sînorê parêzgeha Duhokê li qezayên Amêdiyê û Şêxan û Akirê û heta senterê qeza Duhokê jî ev e dibîte eger ku Tirkiye misayterî deşta Mosil jî bibîtin. Helbet ji layê zanistên leşkerî ve çiyayê Gare dihête hejmartin bi cihekê giring ji ber ku her leşkerekê tê de xwe ragir bîtin wê bi dehan kîlometra derdorên çiyayê kontrol ketin. Ev e gotina şarazayekê leşkerî ye. Zehmettirîn şer li cîhanê şerê çiya ye. Boçî çiya daîmen du amil tesîrê lê dikin. Amilê topografî û amilê tedarîsa. Amilê topografî çi ye? Em dibînî meselen erdê çiyayî ne ji erdê vekiriye. Ez ê gote meselen nimûnekê înim. Yanî heke me divê em minteqekê bigirîn, yanî mesaheta wê dibêjîn 5000 metre. Em ser erdê munbasit û yê vekirî evî erdî yanî em muhtemel bi du fewcû em neşên bigirîn. Bes nefzî vê vê mesahetê li ser vî çiyoy tu şey bi siriyekê bigirî. Di şoreşên Kurdî de gelek caran çiyayê Gare bûye cihê vehewandina pêşmergey û berxwedanên here mezin li vî çiyay hatine kirin. Û po gore jî asê ma dê çi xalê dedin. Heke dehe pêşmergê zîx gore bin bala bike 10,000 însan neşe xwe nêzîk dikin. Sê şev û sê roja hikmetê çete ve muhawele kirin bête se meqerê lijna kê çon û ergina bihête sotin neşo bihêt. Li rêkeftî 22 Nîsana îsal Recep Tayyip Erdogan seredana paytexta Iraqê kir û ji layê berpirsên balayên vî welatî ve hat pêşwazîkirin û 26 rêkeftin hatine wajokirin. Tirsa xelkê deverê ew e ku êk ji ewan rêkeftina ew bîtin kontrolkirina çiyayê Gare û gelek deverên Herêma Kurdistanê. Kawa Umer Dengê Emrîka, Duhok.